Dema mirov dibêje bajarê Reha îsot tê bîra meriv. Ji ber ku îsotê Rehayê li hemî cihanê tê nasîn. Lê her sal welatiyên Rehayê ev îsot dikin filfil jî. Lê ferqa filfilê jî heye. Di Hurguliyê nûçeya de hûn ev ferqa bibînin. Welatiyên bajarê Rehayê îsot diçinîn û li ber tavê îsotan zûha dikin. Dûvre him ji bo xwarinan dihêlin, hinekên wan jî hûr dikin û dikin filfil. Cotyar û dikandar dibêjin, taybetmendiya îsota sor a Rehayê ji ber germbûna hewaya Reha û axa bajêr e. Heman demî de şikrê zûhakirina wan li ber tavê jî girîng e. Tabii ku dibe Reha îsot têne aqilê insana, ku dibêne îsot jî Reha tê aqilê insana û ew tema wana û ew lezeta wana û bi rastî li tava Rehayê yani di meha heşta da li Rehayê tava wê pir germek hep zêdayî çê dibe ji ya wî gore ew tema we îsota jî bi rastî pir şevav dibe, pir jî xweş dibe û hema va heye yanî tabî em bibe ênî dîna wî û ewa wana bîna îsotê Rehayê ne û ama ne îsotê Reha ne wana jî navê îsotê Rehayê xerab dikin. Li sûka Rehayê de qelebalixiyek berbiçav heye. Kesên ku serdana vê bajarê dikin, ekît kîloyek filfil distînin. Mirov li ber her dikanekî de cureyên filfilên hûr dikare bibîne. Lêbelê filfilên sexte û yên rast jî têne firotin. Ji bo wî dikandar welatiyan hişyar dikin û dibêjin, filfila rast ji rengê wî mirov dikare fêm bike. Ji bo wî bila welatî baldar bibin. İsota rast û ne rast ve zaten ezwanî ji were wînim ziman û rastî vaya yani va îsota ne a rast yani vaya îsota ne a rast dibêm jimde vaya a fabrîqê ku çê dibenî û wextan bê içî wan da toximê wana û di nava wî de xoya wî û yani her tiştê wî zêdeyî vaya tema wî zata tê kuştinê va sadece yani em bê qalîta tewenî dişigenî û îsota malê jî va yani îsota malê zaten vaya li ber çavê me yani ez vê ji were bêjim îsota malê rengê wê jî binêrin û hem îsota Rehayê aslen pir reş nabe çikû li ber tavê ew dibe dimîne diye pir reş nabe sor dimîne ama a fabrîqê bi makînê tê şewtanînê rengê wî hîn zêde reş dibe. Filfilên êne rast yên aboyaxin û ji hin tuxleyan hatine hêrandin, di nava avê de rengê xwe berdide. Lê yên rast weka xwe dimîne. Heman demî de ji tema wî û ji bêhna wî jî mirov dikare fêm bike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Reha.